Em bi anekdotan li ser meseleyê binêrin. Nivîs Cemîl Oğuz. Pêşgotin. Di vê nivîsê de em ê ne pesnê kes partî aliyan bidin, ne jî wan rexne bikin. Heta ji me bê em ê li bersiva pirsên gelek kesî avêtine meydanê bigerin, bi anekdotan li ser meseleyê biçin. Ez jî nizanim encama vê nivîsê wê ber bi ku de here. Lê de kerem bikin, em bi hev re lê binêrin. Têkçûn, serketin, kîjan. Pirsa pêşî ev e. Meseleya Kurd li Rojava têkçûn yan na. Bersiva vê hem erê hem naye. Erêya wê ji sedî hefteyê axa di dest xwe de winda kirin. Li ku derê dinyayê tiştek wisa bibe, ev derbeya mezin e. Naya wê axa ji dest çû ne axa wan bû, yê xelxekî din bû, çû berva jî vê bûn hakimê axa xwe ya ku ji bav û kalan êwan e. 15 sal hêz. Çima têkçûn 15 salin çi dikirin? Li ser vê gelek tişt dikarin bên gotin. Lê di 15 salan de gelek tişt kirin, gelek tişt jî nekirin. Gelek tişt nekirin yek jê jî dîplomasî bû. Dîplomasiya wan qers bû. Bi qasî dikaribûn kulmê li masayê bidin, nekaribûn bandorê li senatoyê bikin, nekarîn bandorê li rayedarên biryardar ên Ewropayê bikin. Hin bersivên din ev in. Ev der rojhilata navîn e. Seddamê xwînxar ê zalim di heman demê de xurt li qulê mişkan hat dîtin. Qedafiyê hakimê herêma xwe bû, nikarê xwe rizgar bike. Esadê ku ne 15 lê 5 salan desthilatdar bû, di rojekê de çû. Rusyaya ku baregehên wê yên rojhilata navîn li Sûriyeyê bûn, deş wan berda û çû. İranê ku lingekî wê jî li herêmê bû, ew ling hat jêkirin. Hamasê ku demekê rojhilata navîn dihejand, êdî tune ye. Hizbullahê ku demekê ew herêm dihejand, niha nizane wê çi bike. Di vir de mînakek em ji başûrê xwe jî bidin. Ev başûrê ku di sala 1992 de parlement ava kir û ji wê demê ve xweser bû, ew başûrê ku ji 2003 ve nîv azad e, bi navê Kurdistana Federe fermiyeteke wê heye, di şevekê de nêzî sedî pêncî axa xwe, nêzî sedî pêncî petrolê xwe ji dest da. Ev der rojhilata navîn e û tu ne tam yek bî, tu yê herî yek bi yek. Pirsa berdêla keda ku daye. Li hemû dinyayê ev gotin gotineke biêş e. Li dinyayê bi dehan cîhan bersiva keda xwe negirtine û têkçûn e. Li dehan cîhan jî bersiva keda xwe girtine. Ev ji bo Kurdan jî heman tişt e. Mümkün e ji îro pêdê jî hê zêdetir têk herin, mümkün e serketinê jî heye. Meseleya sedema têkçûnê îdeolojî bû. Bi rastî jî wisa bû. Ma li başûr dema Kerkûk, ax û petrol çû, sedem îdeolojî bû yan bê îdeolojî bûn bû. Mesela ji bo hemû partiyan, ji bo hemû welatan îdeolojî ne lazim e? Mesela welatê te hebe, dê îdeolojiyekî wê tune be. Ew îdeolojî tu divê faşîzm be, tu dixwazî şerîet be, sosyalîzm an demokrasî be. Çi dibe bila bibe, ma îdeolojî ne lazim e? Biya min ji meseleya îdeolojî wê de tir, ew îdeolojî divê çawa li cihê ku lê diçînî lê bînî.
Bifikirin ku tu dibî darên fistiqan li cemserê dajoyî. Ma dibe helbet dar mühîm in, lê wan daran tu yê li ku biçînî, ya mühîmtir ev e belkî. Pirsa baweriya bi ereban tiştek rast bû. Tevgera Kurd a li Rojava li ser xweta biratiyê bawer e. Ev tiştek şaş e. Baweriya wan ew e ku neşaş e. Bi min jî biratî tevgereke neşaş e. Lê kî ji biratiyê fêm dike. Biratî bi çi dibe? Hemû mesele jî ev e. Bi îdeolojî, bi gotinên xweşik, na. Li rojhilata navîn hemû tişt hêz e. Tu hêz bî, tu dikarî gotinên xwe yên xweşik bi her kesî bidî qebûl kirin. Lê tu nehêz bî, wê çaxê ji kîjan alî ve bayê hêzê bê yên derdora te wê xwe bidin wî alî. Li rojhilata navîn jî ev bû. Kurd bi têra xwe nehêz bûn û erebên li derdorê çûn. Gotinên xweşik, biratî û her wekî din man. Hin kêmasî. Piştî ew qas gotinan, wekî din hin kêmasiyên belok xwe nîşan didin jî hene. Mînak tevgera Kurd rola Trumpî baş fêm nekiriye. Di serdema yekem a Trumpî de çi hat serê wê axê, di serdema duyem de divê tevdîrekî çawa bata girtin ku rê li ber Trumpî bigire baş nehatiye fêm kirin. Bi em pişta xwe bi kesî ve girê nadin tenê têrê nake. Li gel vê di heman demê de li hemberî tiştên bi ser te de bên jî divê tu tiştinan bikî. Mesela têkiliya dîplomasiyê ku bandorê li Trumpî bike, di serdema duyem a Trumpî de Kurdan kir yan na. Bersiv ew e ku di warê dîplomasiyê de gelek li paşin. Kêmasiya herî kêm a vê serdemê jî ev meseleya dîplomasî ye. Bêhna nefesa nûnerên te, piştgirên te ne li piştstûka kesên wekî Trumpî be, ne li dû endamên herî jor, mînak senator, cîgirên serokwezîran filan û bêvan, ew nûnerên te deqe saniye raporan daneynin ser maseyên wan, deqe saniye meseleyê nexin rojeva wan, kes li ber te nakeve. Belkî haya kesî jî ji te çênebe. Xalek din jî meseleya mîtîngan e. Li her parlemenên welatek bi dehan kesên te hebin, xwe bigînin parlamenteran, gav bi gav wan bişopînin, wan agahdar bikin û piştgirî bixwazin ji hemû mîtîngan bi bandortir e. Ev nayê wê wateyê ku mîtîng bi kêrî tiştekî nayên. Helbet mîtîng girîng in, balê dikşînin, lê dixwazim bêjim jê wê de tir lazim e. Li vir gotina rojnameger Amberîn Zaman a di El Monitorê de nivîsî balê dikşîne. Wisa dibêje, dema dîplomasiyê xitimî nêçîrvan berzanî gavên stratejîk avêtin. Ew bi rêberê olî Franklin Graham re ket têkiliyê ku Graham gelek bandora wî li ser Serokdewletê Deyayê Donald Trumpê heye. Berzanî ji wî re got operasyona li hemberî Kurdan wê bi felaketê bidawî bibe. Piştî ku Grahamî peyam ji Trumpî re şand, Serokê Deyayê bi persvek Kurd bersiv da. Mesele hel bû. Ev peyam çi qas rast e em nizanin. Lê mirov bawer dike tiştek wisa hebe. Ji ber ku serok kî dibe bila bibe, miheqa kesekî yan keseke ku ew guh didê heye. Meseleya başûr, berxwedan û çend gotinên din. Mazlûm Ebdî ji dor maseyê rabû û qûv xwest.
gelê li dû wî kuçe bi kuçe bicih bûn. Kurd li her çar aliyên dinyayê rabûn ser piyan. Li başûr ji dema têkçûna Kerkûkê zêdetir xelq rabû ser piyan. Vê yekê kir ku destê tevgera Rojava xurt bibe û bi welatên biryarê didin bi paş ve gavan bide avêtin. Dîsa hemû rayedarên Herêma Kurdistana Federe ketin nava tevgerê, vê yekê jî bandorek din a erênî kir. Xala din, Rojava têk biçûya wê dor bihata ser başûr jî. Rêveberên başûr ev yek baş fam kirin û ketin nava tevgerê. Bi Kurd û kurmancî gelek tişt hene bêne gotin, lê gotina dawî ev e. Niha hê ne Rojava bi ser ketiye, ne jî bi temamî têk çûye. Di rojên, mehên, belkî salên pêş de li Sûriyeyê zagûna bingehîn saz bibe, wê Kurd çawa û çi qas xurt an qes di navê de cî bikirin. Dîsa sibe du sibe, sê sibe wê hêjî heteşe li Sûriyeyê li ser kar be, wê çawa be hêne diyar e. Ev der rojhilata navîn e. Wisa dixuye ku ji Kurdan re ji her demê zêdetir yekîtî lazim e û pêvajoyekî nû dest pê kir.